Berî ku em bultena nûçeyan jî dest pê bikin bîner neja hêzên asayîşê daxuyaniyek din belav kir û tê de ragihand ku tevgera çûn û hatina motorsiklêtan di nava tevahiya sînorê parêzgeha Hesekê ango hemû bajar tê qedexekirin. Hesekê ye, Qamişlo ye, Dêrikê ye, Dirbêsiyê ye, Amûdê ye. Yanî li gor daxuyaniyê li van deveran çûn û hatina motorsiklêtan bi temamî tê qedexekirin. Asayîş ev vê yekê dispêre pêkanîna ewlehiya civakî û rêgirtina li ber ev bûyerên ku di vê dema dawiyê de çêbûne. Axir em ê bi rengekî zindî berê xwe bidin Hesekê. Nûçegihanê me Mihemed Badilî li gel me amade ye. Mihemed dema we xweş be. Yanî him daxuyaniya dawiyê ya asayîşê ku derketî derheqê qedexekirina motorsiklêtan him jî pêngava xurtkirina ewlehiyê ya ku li Hesekê hatiye destpêkirin tu agahiyan ji me re ragihîn. Gelo heta niha ew pêngava han li Hesekê berdewam e? Bêtirî xwe asayîş çi gavan davêje di nava tevgereke bi çi rengî de ye? Her wekî mijara motorsiklêtan jî tu ji bo me zelal bike. Belê silav ji te re û ji temaşevanan re Alan yanî dibe miroveya destpêkê bêje ev pêngava ku hêzên ewlekariya hundirîn her wiha bi alîkariya trafîka giştî ku li nava bajarê Hesekê ji saetên sibehê de ku dest pê kirine helbet ev jî piştî bi rastî ew bûyerên bi êş yên ku herî dawî di nava bajarê Hesekê de ku rû dane him Bûyerên revandin û şelandinê him jî bûyera kuştina Mehmûd Mihemed Yûnis yê ku ji bajarê Hesekê bû ajokarekî Kurd bû ku bi planeke qirêj ji aliyê hin kesên nenas ve ku ji nava bajêr hate derxistin û îdî li ser riya Til Birak Sfeya piştî şeş heft rojan bi rastî roja şeşa a hefta termî wî hate dîtin. Yanî ev jî bi rastî hişt ku hêzên ewlekariya hundirîn dest bi vê operasyonê bikin. Mirov dikare bêje dibe ku weke pêngav e, weke operasyon e, weke operasyoneke berdewam e. Yanî weke sînor alan jê re tune ye kengî bi dawî bibe. Her çendî ku bendên kontrolê yanî ev di demên dawî de em tev de dizanin ku ew bendên kontrolê yên sereke di nava bajaran de Riyên ku sereke dihatin bajarê Hesekê her çendî ku ew rola wan bendên kontrolê girîng bû lê di demên dawî de piştî ew peymana 29 Çeleyê û lihevkirina di navbera her du aliyan hikûmeta demkî û hêzên Sûriya Demokratîk me dî îdî ew bend hêdî hêdî sist dibin. Di encamê de li kêleka wê jî me dît şelandin, kuştin, revandina seyaran herî dawî bûyera Mehmûd bû hişt ku bi rastî Hêzên asayîşê bi alîkariya trafîka giştî vê pêngavê bidin destpêkirin. Li kêlekekê trafîkê dest bi girtina ew erebeyên ku fêmêkirî jê re tên gotin, ew camên xwe fêmê kirine, him jî dewên yên zîno jê xurt jê re dibêjin ev jî dest bi girtina van erebeyan kirine. Bi rastî ev jî li kêleka wê te behsa motoran kir. Yanî di riya van motoran de di nava bajarê Hesekê de yanî di salê bi dehan revandina çentan him jî diziya kablan him jî gelek bûyerên ku me dîtin di riya van motoran de ev dizî pêk dihat, şilandin pêk dihat ji ber wê jî qedexeya giştî ya ku hatiye ragihandin hema tu bêje nava bajarê Hesekê tu niha Tu motoran nabîn. Tenê hinek motor hene li ser kehrebê ne. Alan biçûk in. Yanî ew dibe ku li ser kehrebê ne. Bi wan tevger tê kirin. Lê bi giştî ew motorên ku em behsa wan bikin ew rê li ber wan girtine. Helbet ew pêngava ku asayîşê daye destpêkirin heta îro. Ev motorsiklêt li tevahiya bajaran qedexe ye ya tenê Hesekê? Ji ber em dizanin li Hesekê herî zêde tevgera motorsiklêtan heye lê Ev biryara derketiyê daxuyaniya ku hatiye belavkirin hemû bajara digire nava xwe. Niha di hundirê daxuyaniyê de gotiye parêzgeha Hesekê heger em vê weke hatiye ragihandin em lê temaşe bikin lê bixwînin bi rastî ev qedexe giştî li tevahiya parêzgeha Hesekê navçe û bajarokê wê ne. Lê heta niha ew naveroka wê bi zelalî nehatiye. Li gorî ku hatiye dayîn ew sînorê yê îdarî te jî got yê parêzgeha Hesekê bi giştî got qedexe li ser wê heye. Li kêleka wê alan. Yanî ev pêngav heta saetên sibehê te heta vê kêliyê dewam kiriye lê encamê de encamê vê pêngavê heta niha ji raya giştî re nehatiye zelalkirin. Çingî ku di daxuyaniya Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîşê de ku gotine armanca wan ew kesên ku dizî, talan û şilandinê di nava bajar dikin ew hedefê wan ew kes e. Diyar e ku hejmarek Hedef di destê Hêzên Ewlekariya Hundirîn de ye. Li kêleka wê bendên kontrolê yên bajar hemû xort kirine. Ji bîr nekin Alan ku bi şerê di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de ku dema hikûmet derbasî holê bû ew deverên ku em behsa wê dikin îdî bi rastî hemû planên revandinê yanî ji milê rojhilat bi taybet riya ku diçe holê him jî riya Til Hemîsê van deverên nêzî sînorê Ku hêzên hikûmeta demkî lê bicî bûne hemû bûyerên revandinê ber van herêma ve diçin. Ji ber ku em tev de dizanin dema ku salên derbasbûyî me tev de didît dema ku operasyon dest pê dikir li wan deveran dest pê dikir helbet Hesekê di aramiyê de bû. Niha jî ji bo xurtkirina vê aramiyê piştî ew bûyerên dawî ev pêngav hatiye destpêkirin. Em nizanin wê kengî bi dawî bibe. Li gorî ku daxuyaniyê de hatiye ragihandin ew di nava bajarê Hesekê de ji bo xurtkirina ewlehiyê ew ê berdewam bin. Nûçegihanê me Mihemed Badilî gelekî spas ji nava Hesekê te agahiyên berfireh derheqê pêngava ku hatiye destpêkirin bi me re biparve kirin.